Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 161. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekê nû. Çi ye navê vê behsê? Dibêje Babul Îstixaretî wel Muşawere. Derheqê îstixarê û meşweretê de ye. Yanî mişewretê de ye. Îstixare çi ye? Mo ser her serê her kariyê xwe de, serê her îşikê xwe de mo ya xêr ji Xwedê bixwaze. Bêje ya Rabbî tu ji min re ez ê dest vî îşê bikim, vî karê bikim, tu ji min re xêr bêxî. Bila ji min re aqîbeta min ser xêrê, ser qenciyê. Tu tişt me rasta qenca bînî, min rasta qenciyê bînî, tişta feyde dinya feyde bide dîn û dinya me, tu wê tiştê rasta min bînî, rast wel mû îstixare bike. Mana îstixare yanî telebul xeyr, talbehiya xeyrê bike. Muşawere jî wextê ku mû bibe îşekê, karekê bike, mû pirsa xwe bide pispora, pispora yanî ew kesê mutexesisê wê îşê. Ehlê wê îşê mû pirsa xwe bide wa û ew veca ne pispor tenê hem pispor be û ehlê wî îşê be wî karê be û hem jî emînê ma be û xêrxwazê ma be dilbîşê ma be û merhemet û şefqet dilê wî de hebe dilê wa de hebe hemû pirsa xwe bide însanê hûlî hingê mû poşman nabe. Ev behsa ha yani ev dersa me derheqê vê behsê de ye. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike weyê her wextê Îmamê Newewî Xwedê jê razî be dibêje Qala Allahu Teala Rabbul Alemin Celle Celaluhu hûlî gotiye Ve şawirhum fil emr Ya Muhammed el îşên muhîm de îşên karên girîng de pirsa xwe bide sehabiyên xwe îstişarê bo re bike Ev ê hem yanî hem tê qîmet bidî wa û hem jî mesela ew îşê muşterek, ew îşê civakî wextê carna xwehr dikeve, carna rast dikeve, carna muwafeq dibe, carna muwafeq nabe. Hingê eger ti pirsa xwe bidî wa ew ê bîjin wela me jî hûlê qerar dayê yanî mesûliyeta wî mesûliyeta wî îşê yê bê bilavkirin, yê bê teqsîmkirin, parvekirin ser hewe. Yanî gelek gelek feyda vê heye. Û li pêxemberê Xwedê ye jî aleyhi selam aleyhi salatu selam Rabbul Alemin dibêje pirsa xwe bide sehabiyê xwe li îşê civakî de îşê muhîm û girîng de. Ev ayeta Quranê xilas ayetek dî ya Quranê ve emruhum şura beynehum Rabbul Alemin wextê wextê methê sehabiyan dike eshabên pêxemberê Xwedê dike bêje karên wa îşê wa navbeyna wa de bi meşweret bî. Meşweret e, yanî îşê xwe, karê xwe bi meşweret rêva dibine. Yanî methê sehabiya dike, lazim e em jî wey wa bîne xwe. Madem kî Xwedê methê wa kiriye bi vî vê wesfê wa, vê xusûsiyetê, lazim e nexwe em ji wey wa çêkî. Belê, me ayetên Quranê xwendin, em gihayî hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam, hedîsa 718ê. An Cabîrin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Kane Rasûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme yuallimuna l-îstixarete fil umûrî kulliha kes-sûreti minel Quran. Çi dibêje Cabir? Dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam yuallimuna l-îstixarete. Îstixare. Îstixare bi me da hînkirin, me da zanîn, yanî talîma me dikira ser îstixarê fil umûrî kulliha. Li her îşê me de. Li her karê me de, li her îşê me de îstixare bi me da zanîn, bi me da hînkirin ke sûretî minel Quran û we heç ku sûrekî sûreyekî Quranê bi me da hînkirin. Çawa mesela em bijî sûrekê Quranê nazil bibiya gota hûrî ji ber bikin hûr çêkin welî îstixare jî ji me re tarîf dikira. Îstixare çi ye? Yanî hû pêxemberê Xwedê yê ji me re tarîf bike. Yeqûlu hûlî digota pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam. Îza hemme ehedukum bil emrî, wextê ku yekî ji hewe vaye karekê bike, wextê ku yekî ji hewe vaye îşe bike, îşekê bike, felyerke felyerke rek'eteynî min xeyrî ferîdetin, bila du rik'et nimêjê sunnet bike. Bila di rik'eta nimêj bike lê belê ew nimêj ne nimêja ferz e, nimêja sunnet e. Bila di rik'et nimêj bike. Belê. Thumme liyaqul. Piştî piştî di rik'et nimêja xwe kir bila hûr ji xwe re bêje Allahümme inni estexiruke bi ilmike. Ya Rabbî ev ilmiyeta te, bi ilmê te yê bê bê dawî û bê yanî ilmê te yê bê nîhayet ez talbehiya xêrê ji te dikime. Te bi ilmê xwe xêrê bi me bide zanîn. Tişta feyde, tişta xêr, tişta qenc min bide zanîn bi ilmê xwe ya Rabbî. We esteqdîruke bi qudretike. Ez ahrîkariyê ji qudreta te dixwazim ya Rabbî. Piştî ku te tişta xêr şanî min da, te veca peyanîna wê bike nesîbê min bi qudreta xwe ya mezin. We es'eluke min fadlikel azîm, ez ji fadl û kerema fazl û kerema te ya mezin ji te dixwazim. Te fazl û kerema xwe ya mezin fazl û kerema xwe ya mezin fazlê min re bike. Keremê min re bike. Fe inneke teqdîru we la eqdîru. Bêguman tu qadir î ez zeîf im. Tu karayî ez nekarim. We te'lemû we la e'lemû. Tu zanayî ez nizanim. Tu zanayî ez cahil im. We ente ellamul xuyûb. Tu ellamul xuyûb î. Yanî xeyb û şehadet û napandî û pandî hemî li ber te eyan e, li ber te eşkere ye. Tu hemiyê zanî. Allahümme in kunte te'lemu enne hazel emre xeyrun lî fî dînî ve meaşî ve aqîbeti emrî Allahım yanî ya Rabbê me in kunte te'lemu heger ku tu zanî tu zanibî enne hazel emre xeyrun lî ev îşe min niyet kirî ev îşe ku min divê ez bikim ji min re xêr e heger tu bizanibî ku ji min re xêr e fî dînî li derheqê dînê min de ve meaşî derheqê jiyana min de yanî heyata min a dunyewî de we aqîbetê emrî li aqîbeta karê min de aqîbeta îşê min de ji min re xêr e heger tu zanibî ku ev ji min re xêr e ew qala acilê emrî we acilîhî yan jî got yanî heqê dinya min de heqê axireta min de feqdurhu lî Wî ji min re muqeder bike, wê îşê bike nesîbê me, we yessirhu lî, wê ji min re hêsan bike, asan bike. Thumme barik lî fîhî, piştîngê ji min re mubarek bike, pîroz bike û bereketdar bike. We în kunte te'lemu enne hazel emre şerrun lî fî dînî we me'aşî we aqîbetî emrî, we în kunte te'lemu, heger ku tu bizanbî, Enne hazel emre şerrun lî, ev îşê he, ev karê he ji min re ne baş e, ji min re ne xêr e, şer e, der fî dînî derheqê dînê min de, we meaşî derheqê jiyana min a dunyewî de, we aqîbetê emrî yanî aqîbeta vî îşê de, ev îş min re ne kar e, ew qal e yan jî hûlî got pêxemberê Xwedê, acilê emrî we acilîhî yanî li dinya min de li axireta min de ev îş min re ne kar e, fesrifhu ennî. Wê ji min dûr bêxe û wesrifnî enhu min jî ji wê dûr bêxe. Min rasta wê neyne, wê îşê, wê îşê jî rasta min neyne ya Rabbî. Weqdur lî el xeyra heythu kana. Kana xwe xêr û qencî û başî li kê de be, wî ji min re teqdîr bike, wê bike nesîbê min. Thumma rdînî bîhî, piştîngê min bi wê razî bike, dilê min bigermîne wê û dilê min li wê germ bike û qale we yusemmî hacetehu yê hûlî bêje piştîngê îşê wî çi be ku niyeta çi kiribe yê wê jî bide ser yanî vê jî pîva dêne bêje aha me ev îş divê ya Rabbî te vî îşê derheqê min de xêr binvîsî û heger baş be tu bikî nesîbê min welî. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhayî serê behsek de. Behsek nû, Babu îstihbabi zehabi ilel îdî ve iyadetil merîdî vel hecci vel xezweti ve nehwiha min terîqin ve rucu'i min terîqin axere li tekfîrî mewadi'il îbade. Ev behsa ha derheqê wê de ye ku Sunnet e, musteheb e, sunnet e, xêr e, wextê mû çaye nimêja îdê, wextê ku mû çaye îdê, we iyadetil merîd, mû çaye serdana nexweşekê, wel heccî, mû çaye hecê, wel xezwetî, mû çaye seferek ya eskerî ya leşkerî, cîhadê, we nehwîha. Wextê o tiştik holî, mo ça tiştik enê îşik holî, karê holî muhîm pey bîne, mîn mo biçe mîn terîqin mo rêk bi rêkê re biçe we rucu'ê mîn terîqin axer mo rêyê di re bifitile mo eynî rêyê re neçe û neyê. Mesela mo ça mîja eydê mo kulankê re cadekê re biçe mizgeftê wextê mo fitiliye mo derê di re bifitile. Wextê mû çaya hece jî welî, mû bi rêkê re biçe, bi rê di re bifitile, mû biçe serdana nexweşekê jî welî, mû biçe em bijî seferekî eskerî jî welî we nehwî ha ve tiştên dûlî veca her wextê mû mû rêya xwe biguhere, biguhaze biguhaz belê lî tekfîrî mewadi'l îbade da ku cihê îbadetê me pir bibin. Yanî melê me her gava mû tavî ji ji mo re xêr e û ew dera mû tê re derbas dibe diçe û tê yê roja qiyametê ji mo re şehdebînê bide ya şehdebîn şehdebîna qencê şehdebîna xêrê ji mo re bide deqena cihê îbadetê me zêde bibe. Belê me me Serê behsa xwe xwend, em guhayê hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam dibêje, An Cabîrin radiyallahu anhu, hedîsa 719ê, hedîsa 719ê ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê riz be gotiye, Kane nebiyyû sallallahu eleyhî weselleme îzâ kane yewmû îdin xalefe terîqe, Pêxemberê Xwedê wextê ku bibiya roja îdê, wextê ku bibiya roja îdê rêya xwe diguhast, rêya xwe Yanî xalifand yanî bi rêkê re biça yê rêya de re bifitilya. Rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 720 Ve an İbni Umer radiyallahu anhuma İbni Umer hatiye neqil kirin Xwedê ji wî bavê wî razî be dibêje enne Resûlallahi dibêje pêxemberê Xwedê kane yexrucu min terîqi şecereti ve yedxulu min terîqil muerres. Pêxemberê Xwedê wextê ço yanî ji Medînê derket, wextê ji Medînê derket, yexrucu min terîqi şecere, terîqu şecere dibêje, rêya rêya dara, rêya darîn li wê rê de ço ve yedxulu min terîqil muerres, rêya muerresê re muerresê re fit difitilya. Wê vê dê re diço derê olê dê re tehta. Wextê biço seferekê, wextê biço hecê tiştê welî. Ve îza dexele Mekkete, wextê vêco daxilî Mekkehê bibiya, dexele mine seniyetil ulya, seniyetul ulya, navê cihekê ye, mewqeekê ye, ji seniyetul ulya re daxilî Mekkehê dibiya, ve yexrucu mine seniyetil sufla, ji seniyetul suflayê re jî derdiketa, ji seniyetul suflayê re jî derdiketa, yanî rêya xwe dixalifta. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa hem Îmamê Buxarî û hem Îmamê Muslim neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine. Roja me ji hewe heç wekî car û mane ez bîra hewe tînime. Heke het keyfa hewe ji va dersê me re bêtê hûn feydedar bibînî. Ji dînê me re, ji miletê me re, ji însanê me re, ji neslê me re hûn feydadar, sûddar bibînî, rica me rica me ya muhîm, herî muhîm ji hewe hûn va dersa bilav bikî. Bila bikî milyonan, milyonan, bila bila ji sedhezaran derbas bibe, bila bikî bigihî her kesê. Yanî veca malê me her kes lazim e mil bide ber vê îşê û ohrîkariya vê îşê bike manen madeten e ti tiştê me ti tişt navê yanî ev hîviya qenc yanî tewsiya vê dersê me dikin me heta dersekî me ya di bi xatirê hewe.